Navê min Enes Ebdulezîz Xelef e ji bajarê Dêrikê me. Ez niha Hewlêr diêşim. Wexta ez Rojava karê min helaqiyê bî. Ji me got yani îsal Remezan e û vê heyva Remezanê me got em ê xêrekê bikin. Em sibehê tên heta Gewregoskê em kampê em bi serê zaroka çêdikin belaş. Çi çi xort bê çi zarok bê em tên serê wa çêdikin. Bidûn muqabil jî me got xêrek yani heyva Remezanê de ye jî. Kî bivê werê xwe bielmînin ehla û sehla min serê we jî bielmînin. Sibeha saet ya yekê nîrwê tim ez mînim heta saet nehê şev ez çime malê. Her roj ez werê tim serê zaroka çêdikim. Pêşî.